Şehîd Bêkes namire! Şehit namirin! Bêkes namirin! Şehîd Bêkes namire! Bi rondikê xemgîniyê wa dispêrin axê. Ev mînakê ku me di şoreşa xwe de, şoreşa azadiyê, 13 sal bi hezara şehîd me bi vî rengî sipêrtina axa pîroz. Axa ku bi xwîna şehîda, bi xwîna va lehenga azad bûyî, rizgar bûyî û gelê birûmetî ku îro di van kêliyên dîrokî de û pişta şervanê xwe digire û di xendeka de li kêleka zarokê xwe li ber xwe didin, ev in mînakên dîrokî ji şoreşa gelê ku êdî koletiyê nema qebûl dike, bi îrade, bi hêz, bi rûmet, bi ewlehî, bi aramî dixwaze li ser xaka xwe jiyan bike, bêyî ku kesek nêzîkî maf û hiqê heqê wan bike. Wesîqa şehadetê. Jiyana azad berhema vîna şehîdan a. Navê tevgerî Bêkes Qamişlo. Nav û paşnav Welîd Elî. Navê dayikê Rojîn. Navê bav Abdulbasit. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo. Dîroka tevlîbûnê Qamişlo 2021. Cih û dîroka şehadetê Bendava Şehîdan 23 heyva yekê 2025. Şehîd ew in ku meşaleya serhildana pê xistine û nûnertiya wê dikin. Ji bo vê jî erkê me ye ku em mafê wan neçewsînin. Ji ber xwîna wan ne erzan e. Şehîd xwediyê dilê pak û zelal in. Ez bêkes im qehreman im dil ji pola qehreman im berxwedan im bê edan im gaziya rojê giran im gul xunaveke sor diberiqim nûbihareke can bi can im bêkes ne Hey dijminê dijmin bes e bitirse ji min ez im ez lawê kawayê hesinkar soz û peyman zê we tixtûta cal te bînim xwar. Li ser navê hevalê bêkes em soza xwe pêr nû dikin, em soz didin ku em ê çeka te li erdê nehêlin. Heval, em îro hatine vê dê, em şehîd bêkes û hemû şehîdê Kurdistanê û Tevgera Azadiyê em bi bîr tînin û em li pişta şehîdan a. Em seda Tişrînê lazim dibê em diçin, seda berxwedanê lazim bê em diçin, gelê me diçê. Em li pişta şehîdê xwe ne û em şehîdê xwe re ne û teyare bê 40 mexê jî heval men'a me nake em şehîdê xwe re derkevin. Em şehîdê xwe her ro em li goristana şehîdan e û em ê li goristana şehîda bin heta niqtek ji xwîna me heye bi me ve û bi malê me ve bi zarokê me ve û em hemû jî em şehîda re ne û em şehîdê xwe bi bîr tînin got yanî çi jî li pêşiya me bê heval şehîdê me her yê pêş in, her em şehîdê xwe dirabin, her şehîdê me ser her tiştî re ne, her şehîdê me di heyata me de yê herî muhim in. Û em ji pey şehîda venagerin û em silafê li malbatê şehîdê xwe teva dikin û em serê xwe li ber şehîda ditewînin, li ber malbatê wa ditewînin. Înşaellah xwîna şehîdê me bi avê de naçê û şehîdê me wê welatê me rizgar bibe û em ê ji bin vê zilmê derkevin bi saya xwîna va şehîda. Û em gelekî jî em ber şehîdê xwe dikevin ne gon ber wan nakevin. Em li vê dê ji war dilîlînin, em li vê derê ji war her tiştî dibêjin û şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Îro wek roja îro em dibînin ev miletê me tev de hatiye hazir bûye ji bo şehîdê me bêkes. Şehîdê ku xwîna xwe xistibû destê xwe de û çûbû bendava Tişrînê û di wecihê di wecihê Erdogan û cemaetê wî disekinî û soz dabû ku xwîna xwe bide û vê vê wê erdê rizgar bike û xwîna xwe têxe nav wê erdê û îro vayê em tev de li dû li dû wînan e em hatin û wayê me ew spart axê û ev qeder qeder yanî ev qederek ji me kurdar bi şekil am ku em tev de têkevin vê rêzê de û em herin Bendava xwe çi cihê hebe ku em di wecihê Erdogan de bisekinin û em karibin rizgar bibin û erda xwe rizgar bikin û em jî rizgar bibin û rizgarbûn nabe ille bi xwîna bi xwîna şehîda be û wê xwîn bê danîn hetanî ku em serkevin. Em destpêkê sersaxiyê ji malbata şehîd Bêkes re dixwazin û şehîdê Tevgera Azadiyê em beraberî wan de bejna xwe li ber wan tewînin heta nuqtek xwîna di canê me de hebe em dû şopa şehîdê xwe venagerin ji ber şehîdê me kedek herî giran û mezin danî ji bo axa welatê xwe. Îro hazirbûna merasîmê Şehîd Bêkes Şehîdê Seda Tişrînê ev şerekî dîrokî ye îro em em şer dikin şerê hebûn û tinebûnê ye. Êrîşê dewleta Tirkî hemû hêzê wê û qeweta wê nî îro ser bendava Tişrînê bendava şehîda dixwaze îrada me bişkîne. Em wek miletê Kurd hemû pêkhatê wê Kurd, Ereb, Siryan em vê êrîşê şermezar dikin û em şehîda em ser dikevin her şehîdekî em xwînayê dirjê em daha tevlî dibin em şopdarê xeta şehîdan in.